Em nizanin şer li ber me wek govend û dîlan e. Qireqira dijmin ber ezman e. Bi dehezaran li qada azadî kom bûne ji bo silavkirina berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji bo bîranîna Şehîd Ziyad û hemû şehîdên berxwedana her du taxa. Ev niha hêzên ewlekariya hundirîn in wê niha bi toranekî leşkerî Şehîd Ziyad Heleb bi bîr bînin. Peyama wan jî ew e ku ew ê heya dawî li ber xwe bidin heta ku va çeteyên Hemzat, çeteyên Emşat, çeteyên DAIŞ'ê girêdayî hikûmeta veguhêz heta ku we têk bibin. Ev hêzên ewlekariya hundirîn a bajarê Dêrikê ne. Belê temaşevan û bînerên me em niha dixwazin bi derê çend peyama bigirin. Peyama gelên Dêrikê ji bo berxwedana her du taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê her wekî ji bo bîranîna Şehîd Ziyad Heleb. Heger hevala me Aryana hevkar bibe em dixwazin bi derê çend peyama bigirin. Ya dê dema baş. Ha ya dê. Dema baş. Bo berxwedana Şêx Mexsûd û Eşrefiyê Şehîd Ziyad Heleb hemû şehîdên berxwedanê çi dibêjin? Em wan şermezar dikin û em wan nehlet dikin û ew çiqas şehîdê me bêxin çiqas ziyadê me şehîd bêxin em nasekinin. Em ê ser piya we ne heta em jî şehîd bikevin. İnşallah ya Rabbi inşallah me serkevin. Em ciya şahîd Egît inşallah me serkevin. Dayika ma bê heyfe xort heyfê xortê xwe me rakin. Em ti carî natirsin. Em ê bistînin bi çavê wan û bavê wan derxînin. Înşallah em ê serkevin. Ew ne Helebê yekî me bê derî sed însanê wek wan e. Xwedê pergala wan bişehtîne me kurmanca çi girê ye. Me me erdê me milkê me yê zarokê me çûn. Çi dixwazin bila heqî bimeşin, heqî biçin. Her bijî bê YPG'ê, her bijî Mezlûm Evdî, her bijî Serok Apo. Saet xweş. Em dixwazin bi derî peyamê yadê heger to kerem ke bi derê peyama yadê dayika sê şehîdan a rastî jî ji bo berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi dixwazin bîne ziman yanê dema we baş be. Wîn ji bo Şehîd Ziyad berxwedana serdemê hûn çi dibêjin? Em bêjin her çar parçeyê Kurdistanê bikin Kurd hemû re ser piya îro roj roja rûmetê ye roja jiyanê ye. Îşallah em ê ser bikevine şehîd namin. Em ê ser bikevine xiyanet e, Xwedê hiş heqiyê dike. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, bijî her çar parçeyê Kurdistanê. Belê temaşevanê bînerê me rastî jî peyama gelên Dêrikê, herêma Koçerat, herêma Berab bi vî rengî ya rastî jî bijê heta dawî em ê ber xwe bidin, em ê va çeteyên Hemzat, va çeteyên Hemzat em ê têk bibin. Her çar parçê Kurdistanê kirine yek. Rast e em kiriyên zehmet jiyan dikin. Rast e me êş û azar kişandin. Rast e dilê me dişewite lê em ê bê moral nemînin. Kesê nikaribe vê îradê bişkênê.